28 bi alîkariya Merkeza Partiya Ermenistanê 8 xortê Kurd 15-16 salî bûn em wana em şandin Leningradê Fakulteta Pala li rex Înstîtûta Rohratê yê zimanê zêndî jê re dibêjin Înstîtût jî Vastoşin Xêzîko. Em li wira hîn bûn 3 sala hîn bûm min ev xilas kir ketime unîversîtetê. Zanîngah unîversîtetê jî min xilas kir. Wana ez hiştim çawa aspirant dîsertasya xwe binivîsim. Min dîsertasya nivîsî şer dest pê kir. Berî şer 21 rojên 21ê berî şer min pawan kir dîsertasya xwe. Şer bû paşê çend sal wextê li dora Leningradê girtin hesar bû. Ez Leningradê de bûm. Paşê rê kete ber min ez derketim çûm eskeriyê navê ofîserêstan çûme şer. Nava şer de ji mam de nîşan medalê min ew hene. Paşî şer ez vegerêm hatime Leningradê. Leningradê de ketime Înstîtûta Rohilatnasiyê. Berî wê ez Înstîtûta Etnografyê de dixebitîm. 3 sala Înstîtût sparte min wekî kitêbeke mezin deraqa Kurdê Sovyetistanê bistînim. Çend cara ez ekspedîsî Ermenistanê gerem. Çûme Gurcistanê, Azerbaycanê, Ermenî nehê wana gerem min kitêb hazir kiribû. Teslîm sera min a heye. Lê min kurt deraqa wê de nivîsiya kitêbek, nivîsiya Kurdî te Rûsî nexwendiye, Narodê Peridnî ez jî dibêjim. Min kurt wira nivîsiya. Ew destnivîsara min başqa maye. Xulasa paşê şer ez hatim ketime Înstîtûta Rohilatnasiyê. Ketime xebata Înstîtûta Rohilatnasiyê serkarê min Profesor Firê min bû, ew min gelekî ez hez dikirim. Ew got nekeve neçe nekeve Înstîtûta Etnografiyê, were Înstîtûta Vastokavê Înstîtûta Rohilatnasiyê pêşê te nêzîkî wê derê. Ez çûm ketime wê derê. Wê derê jî xebitîm paşê min sala 1957 kitêba Kûzkê ez ê çap kir. Şêstî min ferhenga Kurdî çap kir. Paşê ez tenê bûm, Kurd kêm bûn, wira tune bûn. Lê min ji min re lê hat ez serokê partiya înstîtûtê bûm 13 salan. Min qerar kir filan bêvan min Arbêlî anî kire dîrektorê înstîtûta partiyê. Arbêlî bû, Ardêlî berê ders dida min, em orta min wî xweş bû. Wextê bû eva pirseke em nabêjin lê ez te re dibêjim. Dibe tu bira qe nebêjî. Bi înqilaba Kurdê Iraqê dest pê kirin guhdarî dane ser Kurdisê. Kilse dibe sala 59 wextê wê derê bû şer bira jî fikirîn. A got lazim e wekî koma wan hebe. Hingî êdî şagirdê min hebû. 5-6 kes bûn. Em koma em koma Îraniya de bûn. Ne koma başqa bû. Bêlê nêrê wekî şagirdê min Kerîm e, jina wî ye, Zerê ye, Ordîxan ji Ermenistan bû, Rûdênko ye. Ez ez got ku lazim e zanî ku komînîta Kurda hebe. Te min got ez difikirim lê ez naxwazim bêjim ditirsim tu çawa fehm dikî. Çawa got ez xwe qerar derxist wekî beşê Kurdî para Kurdî saz bikim xwe xwe ji xwe serkar hez kir. Bû serkar 5-6 meha serkarî nedikir bi rastî lê min dikir sparte min paşê qerar derxist ez kirime serkar. Hingî de heta niha serkar im. Niha nava bahar ke 25 sal derbas bûye heta niha çawa bêjin emrê me heye ez dijîm û dixebitim kadrê me jî heye. Kerîm dîsertasya xwe pawan kir deraqa hejar, jina wî deraqa soranî pawan kir, zerê deraqa zaravê pêşgotinê na pêşnav pêşnav yanê jî bernav predlogî poz soranî kir. Ordîxan dam dim dim kir. Keçikeke dinê hat ew ê Îrannasî xilas kir bû hat Arbêlî hingî serkar bû Rûdênk got qanat kereşê ji ew ê xilas kiriye xebata wê tune û bike Kurdnas. Were Kurd me hîn nakin zimanê Kurdî înstîtûta de tune ne. Em mecbûr in Îrannasa, Erebnasa, Tirknasa bikin Kurdnas. Min çû ji Arbêlê re got min got keçikek heye em dixwazin hildin. Baş got bike. Me Jakêlîna Musêlan hilda. Got tê çi got çi bike? Min got xebateke wê got çi heye? Min got bira binivîse bîbliografa Kurdnasê. Te xeraş e. Paşê deraqa keçika Wesîlê we ew ku Şeref Xan nivîs ew jî hat, ew jî bê îş bû, xilas kiribû cî nedida. Hat min got tarbîlê min wê jî hene, çi bike? Min got bira wê xebatê bike. Ew jî baş e. Xulase em koma me em neh kes bûn. Paşê ji Iraqê ji me re şandin. Pênc şeş heta neh kes min bola Iraqê hazir kirine. Kanîdat Kerîm, Ebdurehman, Xaznedar, Kawis Kaftan, Kurdistanî, Ezîz Muhemed û Ezîz Şemzînî Kurdê ew Barzaniya re hatibûn. Ew jî min ji Taşkentê cî û guhast anî wî re kira aspirantûrê kira. Şamîl Eskerov. Şamîlov Eskerov jî. Ew jî Şamîl Eskerov tarîxa wî te xwendiye derheqa pêşgotinê de. Bes du giliya bêjin dîsa. Du giliya bêjin dîsa baş e. Bêjim dîsa. Şamîl Eskerov min re nivîsiye ez Kurdê Azerbaycanê me, min înstîtûta partiyê xilas kiriye. Ez hewesa min ser zimanê Kurdî de heye, ez dixwazim bizim edebiyata Kurdî heye yan tune. Ez dixwazim wê pirsê we mijûl bibim. Ez ji şev min got şikir wekî Kurdeke heye mijûl dibe çi heye. Ê min got ser çava ser sera dîwaneke şaîrê me ha heye. Ew ê got bişîne min dîwana şand pawan kir ez çim gûme apanên tê wî. Azerbaycanê heta pêş şeş dîsertasya apanên pawan kirine ez çêkir. Kirine ez çim gûme apanên tê wana ya Mîrzoyê. Mirzoyê zanî? Erê zanim. Îbrahîm. Îbrahîm. Kinyas, Kinyas. Erê. Ya Kinyas. Ya Kinyazê Îbrahîm. Erê ya Kinyas û ya Nesrîn Fexrî û ya wî û yê dinê. Diçûme Azerbaycanê nas dikirin ku ez ê dikim digot were bibe pawan pawan darê wî. Ez diçûm. Çi bêjim niha çi destê min hatiye hikûmeta Sewêtê gij çar mikan daye min. Ewa 25 sal e serkariyê dikim, heta niha dîsa baş e. Lê emrê min gelek gihîştiye, lê heta niha xebata xwe dikarim bikim. Min gelek xebat min heta 120 xebatên min navê wan hene. Nivî Ûrisî çabûne, nivî Kurmancî çabûne. Niha Kurdên me derva nivîsîne, qerar kirine, dibêjin em dixwazin hemû nivîsarê te bi Kurdî çap bikin. Ez jî niha mecbûr im wana hazir kim. Îja ça bigihîn me wana ew pirseke çedin e. Lê ez ê rê tê re bibînim. Di xebatê min çi navê ne wan ê te re bêjim yê ku çap bûne yê mezin ferhenga kurdî rûsî rêzmana rûsî sala 1957. Ew li Almanyayê çap bû yek ji wan e. Ji wan e çap kirine Ya komkar. Ya komkarê ew kurmancî çap kirine ez yê rûsî dibêjim. Yê kurmancî şeş kitêb çap kirine Ermenîstanê hingî baş bû. Ji wana ez te re bêjim ji xebatkarê Kurdê Ermenîstanê her merivekî aqilmend, jîr, zana fehm dike pirsa wê, ew Emînê Awdal bû. Hatî nas. Rast e. Emîn gote min qanat pa bike. Ez jî fikirîm min kir. Wekî ew nebe di min nedinivîsî, ew kitêbê min derneketin. Min kir ez difikirîm ha bi rê tune, ça binivîsim, kê ça bike, min nizanbû. Aha pêş de çû, yek çû ya dinê çû, sisê çû rê kete ber. Niha yî şeş kitêb derkeve. Niha dîsa dinivîsim nizam kê gotiye çûne dexesî kirine, dema hema rast bêjim bira ewa bimîne tarîxê de. Dexesî kirine Xwedê giravê giva anatê kurdo tekstê xwe gramatîkê diwekilîne. Ê gramatîka ça Ursî dê jenskî rod, em dibêjin kurmancî ça formulê gramatîkî yek in. Ya ku piçûk da bijî ya mezin. Lê bi cûre cûre şirove kirine. Ê formulê. Lê tekstê xwendinê dibe çend ciya dibe hene, diwekilîne. Çûna gotina Ermenistanê dibêje Qanat Kurda Efendi. Ez rê pê re bibînim. Dîsa dixwazim çap bikim. Lê êdî niha derdê min ew nîne. Derdê min ew e ku Kurdên me derve xwe hişyar bûne, teşkîlatê wan hene, me ew dikarin çap bikin. Ez ê rê pê re bibînim wan re biçim. Ça rêziman. Rêziman niha du meha de sekinîm. Niha dawa dikin zanî çi dixwazin ez binivîsim. Dibêjin em tu kitêbekî binivîsî mîna ya Rûsî ya 1972 ça bûye ya Soranî Kurmancî divê tu gerekî Kurmancî wan her du binivîsî bi Kurmancî. Ez difikirim ez dixwazim hinekî biçim vê em ê çap bikin. Ew jî baş e wan re. Yek xebatek min nivîsiye deraxa Zaza de. Û heşt sal e li çapxaneyê de me. Alê me çetin e bona çapkirinê kitêbê. Û kitêbeke min jî nê tekstê min ew li Bexdadê çap kirine. Lê min xwest li vira jî çap bibe û tercme li Bexdadê her kurmancî çap kirine. Li vira min teksta rûsî nivîsî. Ewa tê gotin kurmî, kurmancî çap dikir, rûsî çap. Ewa vira heta niha tiştê tune. Ew jî para dikişînin de. Xebatek jî heye dîsa min û Jakelîna xebatkara me nivîsiye kilamê evindariyê yê evîniyê, soran dibêjin yê dildariyê. Ew me ew kitêb hazir kiriye, ew heşt sal e çapxaneyê de ye. Kitêbek min û wê dîsa hazir kiriye tarîxa Kurda kitêba Şerefxan Bitlîsî. Ewî jaba Baylozê Rûsa Jaba ji bo Erziromê, ewî sparta wî wekî ku wî ji zimanê ew ji zimanê farsî tercme bike kurdî, kurmancî. Ewî jî bi herfê erebî tercme kiribû kurmancî. Jaba destnivîsara wî anîbû bê heta niha çapxane. Ew Ji ya xwe ro ya orîgînal hinde. Na, ji orîgînal erê. Ji ya eslî. Xanê Bîtlîsî bi xwe jî rojkî jî. Erê, rojkî. Ew jî ji eşîra me ye. Erê, eşîra we ye. Wextê dibêjin ez tarîxa Kurda înterês nav ser e. Da. Dibêjin çi ez dibim ez xwazê rojke me ez dibêjim dayika me rojke ye filan derê filan be. Roj ew şimê te ew pirseke hewasdar e. Ew pirseke hewasdar e. Ew kitêb ya Mele Bazîdî hazir kiriye. Mele Mehmûd Bazîdî ewî tercüme kiribû kurmancî. Ê kê kurmancî bi herfê erebî bixwîne kes tune. Em fikirîn fikirîn me got de wekî rê didin em ê bir ça bibin paşî dibe kurdê me derva wê bargirîn bike herfê latînî. Me ew hazir kiriye 100 belg ma maşînkê dereqa wî da dereqa wê kitêba binivîsiye kî ye Mela Mihemed Bazîdî çi kiriye ew ji gazeta Kurdistanê min wezîra derxist ya Kurdistana 1889 ya Kurdistanê wextekê çap dikirin da. Wê derê dera xwe de materyalê înterês heye. Ew kitêb ew Kurdistan li Ewropê kurdekî soranî ewî çûbû Marburgê ew pamfleta wana derxistibû çap kiribû li Iraqê. Ew kitêb şandiye niha cem min heye havînxanê de. Wê derê gelek materyala deraqa mela ewê Mela Mihemed Bayezîdî tarîxa wî ke ewî çi kiriye min ew jî hilda û çap kir. Xulase ew jî li wê derê ye. Ewa xebatê te. Niha bi xwe ez mijûlî ez û Jakêlîna û Wesîlî ve mijûlî mijûlî jê re dibêjin Rûsî îslêdweniye Kûrskê Qlimê û Kurmancî em li lêgerîna deraqa tarîxê eşîrê Kurd e. Ew xebateke her gelek lazim e. Dîrektora me înstîtûtê dibêjin vê xebatê berê pêşîn bidin. Çimkî ew van yên siyasetiyê re girêdane, tarîxiyê re girêdane, etnografiyê re girêdane, ziman re girêdane. Em hemû melûmetiyê der van pirsa dixwazin wê kitêbê de çawa bin. Dibe çawa ensîklopedî a. Em wê xebatê dikin. Wekî dinê jî ez mijûlî hemû nêzdî tu zanî dînê êzdiya, qewlê êzdiya ez hela hê sala 1933 min ez mijûl dibûm. Lê hewekî tiştekî xirab derxistin kurê Casim nivîsîbû dîrektorê xwe re nivîsîbû bira we bimîne tarîxê de. Dîrektorê xwe re nivîsî sala 1970 de înstîtûta me qerar kiriye weke mijûlî tekstê êzdiya bibin. Niha min re hatiye eyan bûye wekî Qanat Kalaşo jî mijûl e. Ez dixwazim wekî paralelîzm tune be, rexberî tune be. Ew qey fam nekiriye ser wê nivîsê. Bênamusî ye. Dîrektor gazî me kir got Qanat Kalaşo got binêre awa dibe baş dibe tu wî tewê bikin. Min got bide me ez wî kaxezê bixwînim. Min ew kaxez xwend. Nivîsarê min hene min wekî wê derê de Sûçayê ne çawa got qeziya. Sûçayê min nivîsiye ez sala 1933 de ez mijûlî komkirina qewlê êzdiya bûme. Aha min got binêre min çap kiriye. Kî min Mala wana malekî eyan e. Bes eyan du cure hene. Î ez jî zanim çi dibî. Hemû derê ez, hemû derê ez. Bira ew bin bira bêjin. Bira bin bira yekî din Wekî hebe bêjin, wekî tune be nebêjin. Aha kirine prosta. Lê min nivîsî aha binêre sala sal. Miqaleyên min çap bûne jî bira jî çap bûne. Dereqa êzdiya. Qewla êzdiya Efrîna dinyayê li Bexdadê çap bûye. Kitêbek miqala min nivîsîne alfabetî elifbayê êzdiya min nîşan kiriye. Kitêb bira heye dikarim nîşanî we bikim. Kurdskî êzîdskî alfabet jê re dibêjin. Ez îsbat dikim Îndara nivîsî û hê te mêsnê îlî arabskî alfabetî tagin. Min îsbat kir ke ne herfê arabî hene, ne herfê asorî hene, ne herfê cûda hene, ew başqe ne, yê wan in. Min îsbat kir. Nû xulasa ev pirsekî. Ne layîq e meriv bêje lê tarîxî ye hatiye kirinê. Bêbextî ye. Bêbextî ye. Axir çima êzdiyê me meriv dikare deh dîsîrtasya binivîse, panzdeh dîsîrtasya binivîse rast çimkî êzdî hoşîn zaf hewasdar e. Tarîxa wan e, zimanê wan e, qewlê wan e, ayîna wan e. Êzdî merê konsêrvatîv in. Hem êzdiyê me, kurmancê me êzdî konsêrvatîv in. Çi bê ji tarîxê de nav xwe de hiştine. Ê kî dikare heta 123 kitêb navê wana bîblîyografya Jacqueline de heye. Dereqa Êzdiya de. Dereqa Êzdiya de. 123 kitêb. Ê niha jî bira kî dikare binivîse. Ê çima ez binivîsim filan kes dibe gerek ew nek ez bikim. Awa Apo em wana baş nas kirin û gelek jî wana nas kirin. Ya me hêvî dikir tu çend giliya hûn çend giliya bêjin ser mesela û kitêba ku çapxaneyê de navê va roja derê ya we û Zerê Yûsûfa we nivîsî. Ew ferheng ya Ew ferheng ew ferheng em heta pênc şeş sala serê xebitîn. Min û Zerê me temam kiriye lê bextê me îsal lê xist wekî ku niha me reşê çapkirina çapxanê de hatiye. Me rast kiriye gişt. Em hêvîdar in dibe mehek du ne derkeve. Bar bike heta 30,000 xeber hene. Îja me ew nivîsiye wekî ku pêşiyê bi herfê erebî ça soran Û transkrîpsiya û transkrîpsiya me latîna kurdî kiriye. Wekî kurdê kurmancê me der bixwînin. Li wê derê jî kurd ku dereqa gramatîkê gotin ku binivîse min nivîsî paşê got gelê cî digire bike ew bike kakê teblîse teblîse no min teblîsê nivîsî teblîsê guherandina fêla soranî ew jî çap dibe xulase em hêvî ne yanê serê vê me yanê serekê din e lê wê derkeve hazir e hazir e kengê derê nizanim. Xanadê Kurd we çend giliya jî bigotine ser mesela em bêjin Kurdê Yêrêvanê em bêjin di hêla çande de ça pêş de çûne û xisûsî heger hûn ser mesela radyoyê de jî bêjin çi kar hatiye kirinê û em bêjin tarîxê de jî bimîne wekî her kes jî bizane em bêjin hêla kilama de yan propagandakirina xebata wa de yan xebata kabînetê de Kurdzaniyê de radyoya Yêrêvanê çi kiriye? Radyoya Yêrêvanê eyana şikir Niha te re bêjim wekî em beramberî hev bikin, xebata riya teze û ya radyo. Radyo bar bike heta 300 selefî bilindtir e ji riya teze. Rast bêjim. Radyo dinya pê hesiyaye. Kurdê Iraqê dizanin, Kurdê Sûriyê dizanin, Kurdê Sûriyê dizanê, Kurdê Tirkiyê bihîstine. Bihîstina wekî navê dengê Kurda heye. Bihîstina kilamê wan hene, bihîstina edetê, bihîstina wekî xebatê hevdarê hene, nivîskarê wan hene. Emekê we jî gelek e, em dizanin wê derecê de. Ew bihîstine belê. Û bihîstina wekî ilmdarê wan hene. Bihîstina kî derê mijûlî kurdnasiyê dibe, mijûlî tarîxa wan, zimanê wan, edebiyata ew bihîstine. Ew propagandeke zaf biha ye. Tarîxa kurda de radyo gerekê xebateke meriv hebe na pêş dest pê bike çi radyo de dane bike kitêbek xebata riya teze. Min bavê te yê rehmetî re wextê ew ê kitêb derxist min jê re nivîsî. Zanî çi? Baş dibe wekî tu kitêbekî derheqa Xaço Karapêtyan de binivîsî. Dengbêj e, ermenî ye, înternasyonelî ye. Mêrikî mêrikî yê me dizane serhatiya wî binivîse binivîse jê re negirte. Gerekî xebata radyo bê eşkerakirinê û gelek kitêbê derva yê ku çap dibin derheqa rodê hergav dibêjin. Erda dibêjin. Pêşê Nîkîtîn gotiye, Bedirxan gotiye pêşê. Nîkîtîn nivîsiye, Bedirxan nivîsiye. Paşê şagirda Bedirxan Joyce Bruce nivîsiye û yê dinê dinivîsin. Nîkîtîn heta deh 12 cara kitêbê jî kitêba xwe de jî nivîsiye. Fransûsî heye. Kurdê me çap kirine lê ew derece jê derxistine. Derixin der kitêba wî de derecek heye nivîsiye Kurdê Sewêtîk. Kurdê derexa min de jî nivîsiye Nîkîtîn. Min re nema dinivîsî. Nîkîtîn çend cara nivîsiye wekî radyo çi dide. Ew gazeta Kurdî radyo dixwend û bihîstibû û Riya Teze nivîsiye derexa Riya Teze de nivîsiye. Aliyê Riya Teze de meriv tu dikare binivîse çi girêdayî ye bi tarîxî medeniyeta Kurdî re Kurda re. Lê wekî dinê bêjin Kurd çêlekdoş ne hemû milet çêlekdoş in. Hemû milet çêlekdoş in. Sibê jî bêjin xinzîrdoş nabin da. Çêlekdoş çêlekdoş baş e ew baş e. Lê gelekî binivîsin ew ewa jî bira bimîne tarîxê de. Tu dikarî nîşan bikî yan jî nîşan nekî lê niha nekin. Kurdên me çawa bêjî kînkêş in. Em dikîn. 15 20 sala berê min Mîro Esed re got, Mîro Esed, xebatkarê te ne pedagog in, ne zimannas in, ne lîteratorevêd in, filan bêvan. Ez û şagirdê min Bakayev bûye doktor ez bûme xwendî dad bûngî. Em ê bên sê meha li rêya teze de îş bikin. Her dawa bike wekî em bên pere mede me, pere mede me, pere perê te re ne lazim e. Em ê îş bikin, hîn bikin, ça binivîsin, ça çi lazim e da ez ji rêya teze de xebitime sala 1934 a. Praktîka min hebû wextê unîversîtê de ez hîn dibûm. Wê derê de wextê Cerdo Cerdoyê rehmetî a Cerdo Cerdo ewana şehre Cerdo kurmancî rind zanbû. Cerdo Cerdo Genco. fehm dikir erê Cerdo re xebitîme. Cerdo zanbû bû kurmancî jî rind zanbû. Çime çap çime dinivîsî Cerdo çap dikir. Tirsa wî tune bû. Nizam niha bûye çi. Niha divê teze dinivîse çîrokên Vietnamê êrê gaze ez mixalî nînim. Kuro çîrokê me jî baş hene çîrokê me çima tune. Mixalê xwe ez dinivîsim rast dikim. Malê min dinivîsim. Qanatê Kurdo 40 sal e 50 sal Leningradê dimîn zimanê Kurdî nizane. Ewa bû. He Xwedê qebûl neke. Lê isa bûye ez çi bijim rêya teze xwe ez te çi dikim eva xebata rêya teze te re bêjim ya siyasetî ye. Heye. Kurdê me derva dibêjin min erin am çi cengeke em hîç lê Sovêtistanê rêya teze heye ya polîtîkê lê ça bêjim alê ziman de alê tarîxê de ew hîç o nîne. Lê radyo me Radyo baş dide. baş bes Wextê demekê bavê te dixebitî bavê te rehmetî ew jî neditirsiya ew mêr bû ew gide çi dixwazî bêje lê lê dinêrî lazim e neke bêje pêşberê Tirkiye re ve xeber de. Ne çi lazim e tê kirinê çi. Îja niha nizanim ez haş pê tune me berê bavê te re min mixale dinivîsî min digot ez dihatim gazî min dikir gora xeber de dinivîsî. Na êdî guh nadim êdî kal bûme êdî jê dûr ketime niha ji min re dinivîse ez dim her ez pê re bigihîjim destnivîsarê xwe hazir kim çap bikim. Nekeve destê merê diz.